Piştî 12 salan temaşevanên hêja îro Siûdiyê sefareta xwe li Şamê vekir. Ji sala 2012 ve edî pêwendî di navbera her du welatan de nemabû û Siûdiyê jî gelekî alîkariya opozisyona Sûriyê kiribû bi hemû awahî ji bo wan bûbû piştgir maddî, manewî heta eskerî jî. Di merasîma vekirina balyozxaneyê de li Şamê lîstikvanên sînemaya Sûrî yên navdar û hejmarek kesayetî û hunermend di wê merasîmê de beşdar bûn. Ev jî dîmenên merasîma vekirina balyozxaneya Siûdiyê ne li Şamê ku 12 salan girtî bû û pêwendiyên di navbera her du welatan de nemabûn. Êdî bi vekirina vê balyozxaneyê wê careke din pêwendiyên dîplomatîk di asta herî bilind de di navbera Riyad û Şamê de dest pê bikin. Îro li Qahira paytexta Misrê civîna wezîrên derve yên welatên Erebî bi rê ve çû. Tirkiye piştî 13 salan careke din beşdarî wê civînê bû. Lê çi çêbû binêrin. Mebesta min ji vê nûçeyê ne civîn çêbûye, ji xwe civîn çêbûye. Lê tiştê xerîb di civînê de çi bûye? Dema ku wezîrê derve yê Tirkiye Hakan Fidan dest bi axaftina xwe kir, wezîrê derve yê Sûriyê Feysel Miqdad û şanda li gel wî ew axaftina wezîrê derve yê Tirkiye protesto kirin, ji civînê derketin û nexwestin li axaftina wî guhdarî bikin. Me dîmenên derketina şanda Sûrî ji civînê anîn dema ku wezîrê derve yê Tirkiye diaxife binêrin wezîrê derve yê Sûriyê û şanda li gel wî çawa ji civînê derdikevin. Dîmenên wê civînê ne, civîna wezîrên derve yên Erebî hûn ev Feysel Miqdad e wezîrê derve yê Sûrî û şanda li gel wî şanda wezareta derve ya Sûrî dema ku Hakan Fidan axaftina xwe dike û Feysel Miqdad û şanda li gel wî ji civînê derdikevin naxwazin lê guhdarî bikin. Cîgirê Nûnerê Amerîkayê Neteweyên Yekbûyî Robert Wood di derbarê hewldanê nêzikbûna Sûriyê û Tirkiyê de got, ev mijar girêdayî wan her du welatan e. Wood ji Tirkiyê xwest ku pirsgirêkên di derbara Sûriyê de ku li Encûmena Asayîşê gotûbêj dikin, li gel berpirsên Sûrê jî heman pirsgirêkan gotûbêj bikin û hewl bidin ku ew pirsgirêk bi awayekî cidî bêne çareserkirin. Em pêvajoya normalîzekirina peywendiyan di navbera Tirkiye û Sûriyê de dibînin. Hûn çawa dibînin vê pêvajoyê? Ev biryara Tirkiye û Sûriyê ye. Lê divê mirov pêşeroja Sûriyê binêre û divê kesek jî lêpirsînê bike ku ev cidî ne ku bikevin nava têkiliyan de an na. Belê bêguman hez dikin ku vegerin nava Komkara Ereban. Lê belê li gorî me ev hê jî gef in ji bo civaka navdewletî û her wiha gef in ji bo welatiyên xwe. Divê weke berpirsiyar werin dîtin. Û hêviya me ew e ku eger di navbera Tirkiye û Sûriyê de vê careke din nêzîkbûn bibe, Tirkiye divê bi cidî van pirsgirkan derxîne pêş, weke çawa ku di Encûmena Asayîşê de jî dikin. Ango hêviya min ew e ku Tirkiye vê yekê bike. Mijara podcasta îro ya Çavê Sêyem li ser îhtîmala vekişîna yan jî derketina hêzên Amerîkî ji Sûriyê bû. Heta niha Tirkiye ne amade ye ku ji Sûriyê derkeve. Dibêje gelek mercên min hene yanî heta ku ez Sûriyê derkevim divê Sûriyê yan jî aliyên din yên ku li Sûriyê dimînin wan mercan pêk bînin. Meselen yek ji wan şertên Tirkiye çi ne ku ji Sûriyê derkeve dibêje divê yanî ewlekariya ji bo sînorê Tirkiyê were parastin. Ewlekariya ji bo parastina sînorê Tirkiyê çi ye? Yani rêveberiya xweser nemîne, Hesedê nemîne, YPGê nemîne, teror nemîne li gor îdiaya Tirkiyê û divê hilbijartinên rast li Tirkiyê çê li Sûriyê çê bibin. Dibê seroketiyeke nû ji bo Sûriyê were hilbijartin. Evana mercên serekî yên Tirkiyê ne. Tirkiye dibêje heta ev pêk neyên ez ji Sûriyê dernakevim. Mijara podcastê ev mijar bû. Mîvanê wê, mîvanê programê yanî mîvanê Husên Omer ku podcastê pêşkêş dike, Abdurrehîm Tixobî lêkolîner û pisporê kar û barên Sûrî bû. Eger em ji nêzîkbûna Tirkiye û Sûriyê dest pê kin, herî tiştê nû ku di vê derbarê de tê gotin ji bilî daxuyaniyên ku hevdîtin wê nêzîk be û wekayl ser çi astê be û li kîjan paytextê be, behsa wê yekê tê kirin ku Tirkiye nexşerêyek amade kiriye derbarê kişandina hêzên xwe ji bakurê Sûriya û ew nexşerê radestî Rûsya kiriye da ku rê bê xweşkirin li pêşiya hevdîtin û danûstandina navbera Tirkiye û Sûriyê de. Bi nêrîna te heta çi radeyê Tirkiye amade ye ku hêzê xwe ji Sûriyê vekişîne di çarçoveya lihevkirinekê li gel hikûmeta Sûriyê û normalkirina pêwendiyan li gel. Mamoste Husên, ez dikarim piçikê vegerîm dîrokê, bo gor min zanîn ji 2011 de Tirkiye hikûmeta Erdogan xwest destpêka jê dibêjin Buhara Erebî xwest nîzamê li gor xwe wek xwe li Misir çêke, li Lîbya çêke, xwest vî şitanê li Sûriyê jî çêke. Ev şitaya piştî deh sala derket tişkî ne mumkin e. Fe hêdî hêdî û xwest ev şitaya tesîr li hundirê Tirkiyê jî kiriye. Yanî şabiya em bêjin Erdogan 50 60 şitayî danî îro sîhî tîne. Fe xwest hêdî xwe ji van mistenqehata bikişîne. Cara dawî berî înkê Sîsî rûnişt. Îştixalê ku Erdogan li dijî Sîsî digot, nefsa ku îştixalê Erdogan li dijî Beşar el Esed digot. Bes îro destê xwe xistin destê hevdû de û Erdogan tayara xwe sor hat li Qahîra de ket. Ne dûr e û rokê ji roja Erdogan li Şamê jî dakeve. Wer em dibînin û astengî pir in di navbeyna her du rejîma de. Li vir leşkerê Tirkiyê di hundirê Sûrî de ne. Meşakil, problem pirtir in. Lê ev tişta mumkin e çêbibe. Eno tiştek ku derîba ku Tirkiyê danî bêtir bû tiştê ku dixwest. Di vê çarçoveyê de mamoste Ebdirehîm vekişîna hêzên Tirkiyê ji bakurê Sûriyê yek ji bihayên ku dibe Tirkiye bide? Ez dibêjim ew jî ne dûr e lê Tirkiye leşkerê xwe xist Sûriyê de ji ber em karin bêjin ji ber qediya Kurdî ji ber pkk ji ber PYD heya ev ştaya ew rejîma Sûrî û Rûsya negên îtîfaqekê ku Tirkiyê pê razî bikin li ser îdara zatî ez yeqîn nakim Tirkî zû bi zû leşkerê xwe bikişîne bes ez dibêjim û evaya ne astengîk mezin bî jî ku Tirkî ku Erdogan û Esed li hevdû rûnên li bajarkî siya. Belê. Mebesta te niha Foxa Tirkiye hemû li ser wê yekê ye ku çawa li gel Rûsya û Sûriyê li hev bike li dijî Kurdan li Rojavayê Kurdistanê. Yani ez wilo xuyayî Tirkiye mebesta wê nû herêmek Kurdistanî li Sûrî çênebe. Ev şitaya wê pêşerojek de pêşerojê de wê tesîrê li ser Tirkî jî bike ku Kurdistana Sûrî jî a Tirkî jî wê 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 bixwaz wek Kurdistana Sûrî be. Mamoste Evdirehîm ne tenê Kurd ji vê nêzîkbûna Tirkiye û Sûriyê bitirsin. Xuyaye di nav opozisyonê de jî vêca cihêwazî di nêrîna de heye. Ew opozisyona ku xwe bi timametî radestî Tirkiya kiribû niha deng ji nav derdikevin. Herî talî Ew nakokiya ku di navbera Cebhe Şamiye û Ebdirehman Mustefa de derketiye. Dibe ku nêzîkbûna Tirkiye û Sûriyê hêdî hêdî opozisyonê ji hev cuda bike yan jî di nav opozisyonê de bereyek nerazî ji siyaseta Tirkiyê berferehtir bibe? Rast mamosta opozisyona Sûrî jî ew jî mesalihê wê hene, ew jî îro kesên tê çêbûne, em karin bêjin kesên ticarê herbê ne, Nêzîkbûna Tirkî û a nîzamê Sûrî ne li gor mesalihê wê nê iqtisadî ne û ne li gor mesalihê wê nê ecindê wê nê siyasî ne jî. Lê bes ez dibêjim opozisyona Sûrî ew quweta yê tune ku li dijî siyasetê Tirkiyê bisekine. Îro ew tabiek e. Tirkiyê bê çi ew jî wek wê bike. Serê xwe carna radikin, diştexilin lê nikarin dûm bikin.